Rastnivîsîna Kurdî mijarek e ku zimanzanên Kurd bi dehan sal in li ser kar dikin û hewl didin pirsgirêkên heyî çareser bikin. Zimanzan û mamosteyê zanîngehê Berzo Mehmûd ew jî yek ji wan kesan e ku roleke berbiçav di vê derbarê de lîstiye. Ew ji niha ji Qamişloyê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Berzo, wek şarezayekî ziman tu dibêjî pirsgirêkên sereke di rastnivîsîna Kurdî de û em li vir bi taybetî behsa Kurmancî dikin çi ne? Belê belê di pirsa we gihan me temam. Bi rastî ez ne wek we difikirim û pirsgirêkên mezin in ya. Rastnivî yanî ez bi gotina rastnivîsînê jî ez gelkî ne pêre me. Yanî rênivîs xweştir e. Ji ber ku gava em divê rastnivîs mana wê xweharnivîs jî heye. Yanî ev çênavê ji ber ku nerînên ziman yanî nerîn hene her yek wek divê yanî em çi bi îngilîzî dibê justification yanî wek divê muberratê xwe hene yanî meselen î bi kumik bê ya î bê kumik bê meselen yanî her du jî ji xwe em karin yanî li serê rêk bikevin yanî bes mixabin zimanzanên Kurd ev meselên hanêkê çareser nakin ya eva ya pêwistî kongrek hebe çend kongir hebin yanî eva ya tê çareserkirin yanî gelek yanî hin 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 pirsgirêkê dîtir jî hene em em dikanin yanî wana çareser bikin bes çi nerîn çi ye çilo em çareser bikin ya heye pirsgirêk ez nebînim pirsgirêk yekê dî dibînê pirsgirêk yanî tişt hene bi rastî di zimannasiyê de di çi de jî di ana zimanê Kurdî yanî zimanê Kurmancî tenê ye yanî gava tu bi Kurmancî tenê bipirsî tiştek e û gava tu li Kurdî bi wateya Kurdî, Soranî, Zazakî, Hewramî, Lûrî divê tu van mesela timama ji hev derxê. A dîtir meselên rênivîsê û meselên ez ê vê rast nivîsê wek ku hûn dibêjin girêdayê jî çi bi sosyolojî ve jî yanî bi civaka Kurdan ve yanî ziman meselek netewî ye ne zarî ye yanî em wek şêwezar lê binerin divê em wek ziman lê binerin wek ziman çilo meselen ez ê tişkê ji te re bêjim ene peyva meselen di di kar kar meselen yek divê kar yek divê lêker yek divê pîşk yek divê kirin yek divê fiil yanî yanî baş e ê xwendevan jî mêne heyî ka ev çi ye meselen ev yek ji pirsgirêkê ne ê rastnivîsiyê ev ê termînolojî ye baş e em ê termînolojî dên alîkî em werin rastnivîsê meselen em divê diçê dixwê dikê yanî ev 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 jê re dibe wek bi îngilîzî em bê simple present simple present di kurdî de di kurmancî de li nik li di hin di hin şêwezarên kurmancî de bi ê ye hineka bi e ye bi meselen dibê diçe diçi dixwe yanî wek xasa meselen xerbî Ev li gor navçeyan e. Herhal li navê bibûre ez axaftina te dibirim li cem li Kobaniyê wexta ku em bibêjin continuous wek bi îngilîzî dibêjin ku mustemir bê em dibên dikê ye, dixwê ye, diçê ye. Her em ye jî pê dixin hew zêde zêdetir dibe. Û te behsa terminolojiyê jî dikir mamoste. Yanî hinek gotin hene di nav kurmancan de heta yanî wateya wan tersî hevdû ye. Wek pêşeroj û paşeroj. Yanî li cem me li Rojava em bibêjin li herêmên Kurdên Sûriyê pêşeroj wekû musteqbel tê bikaranîn. Li Herêma Kurdistanê li xelkê Dihokê ji musteqbel re dibêjin paşeroj. Gotina min wexta em behsa rastnivîsînê dikin ne bêhtir rênivîs e bi qasî ku terminolojî ne yanî. Tu çi dibêjî di vê derbarê de? Ev pêşeroj û paşeroj mijarek terminolojî ye. Têgihiştî? Fermo. Lê em tên ane ser rastnivîsê, ser mesela rênivîsê. Rênivîs divê li gorî rêziman bê, yanî ti rênivîs wilo bi tena xwe nîne. Rênivîs li gorî rêziman e. Rêziman çilo? Yani taban ji van ji van mesela re wek ana me got dixwê ya dikê ya diçê bes Bedirxan Celata di Bedirxan dibê dike, diçe, dixwe. Ev a ji ku dê hatiye? Yani ev ya divê têk lê pirsê. Çima e ya? Ev bêhtir meselen xelkê Pişêriyê Mesîhî fila carna ve bi a diştexilin yani hinekî. Bes Kurd Kurdên wek bi original naş ne nabê dixwe nîne ebeden. Yani ev ne eger ana çêbûye ev sed sal e em dinivîsin ez jî dinivîsim bi dixwe lê hin car min gelek cara min bi ê dinivîsan lê carna ez dibînim hemû kes dinivîsênê ez jî wek we dinivîsim. Baş e mamoste ji ber bi rastî dema me kêm e rast e ev girêdayî bi herêman e niha em bibêjin tiştek heye navê xwe tewang e belkî ji min baştir zanibî Li herêma me em jê re dibêjin wek nimûne ez eger bibêjim min ji Azad re got ez dibêjim min ji Azêd re got. Ez ditewînim ew aya berî dawiyê. Li herêma Kurdistanê xelkê Dihokê dibê min ji Azadî re got. Yanî ayekê li pişta Azad datînin. Ev li hinek herêman heye li hinek herêman tune. Ez bawer dikim li herêma we bi xwe nîne. Ne ay heye û ne tewandina di nav de jî heye. Her hûn dibêjin min ji Azad re got. Ca ev evên wiha çawa dikarin çareser bibin yan jî em bibêjin kîjan ji wan rast in ne rast in wek em ê zimanzanekî. Belê belê dizanê mamoste yanî ji xwe em nikarin bê rast û ne rast çê nabê di ziman de. Yanî ji ber ku çi ev devok in yanî di di şêwezara de peyda dibê. Ev zimanên dinyayê timamî dewlo ye. Heyna yanî di Îngilîzî tane herê ê ê meselen her navçeyekê bi awakî diştexilin yanî. Ha nik me bes zimanê nivîsînê zimanê nivîsînê em dibê divê standard bê. Standard çi ye? Ew pîvana ku bêhtir xelk wê bi kar tênin tê wê bigirê. Çilo meselen? A dîtir jî li gorî analîza ziman heye di meselê de. Ane çima meselen ez dibê ê, dixwê, diçê, divê bi ê bê. Yek jî soran, soranî hemî jî dibê bi ê. Wek a yanî ê dênin. Wextê soranî dênin, kurmancî jî dênin. Ev bû Wek hev dibin, nêzîkî hev dibin. Nêzîkî hev dibin rast e. Ne, a, hem jî nêzîkî hev dibin, hem jî piraniya Kurda çê dibê, yanî ê hindik ne welê dibêjin, ew ê hindik jî mecbûr in wek yanî yê piraniyê bikin. Ev ev a dîtir jî ez ez di rêziman de meselen ê çima ez dibê ê, çima ê durist e, ji ber ku ê ev yanî wek dibê yanî wek kes yanî cênav cênavê kesê sêyem e. Yanî wek divê third singular person. Ev na bi ê ye ji ber ku ana dibê ê hat. Ev ê çi ye ê hat? Ê hat yanî kesê mêr hat. Ah, tamam. Rast e mamoste ez em rastî gelekî ji vê hez dikim heta prodûsera min ji xelkê Zaxo ye dibêje ka jê bipirse ji mamoste bipirse ka çima em wekû xelkê Zaxo yanî xelkê Badînan çima bî bi kar tînin ji bedela bû em bibêjin mesela ev tişt xweş bû ew em bêjin ev tişt xweş bî yanî ew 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 çima wê ûyê dişkînin dikin î yanî dibêje ka mamoste çi di vê derbarê de dibêje. A belê belê ev na jî ev yanî wek ana min got şêwezar e ev na çê nabe ez bê ne durist e ya ne rast e rast e çima ne rast e xelk pê diştexilin lê ema di zimanê nivîsînê de divê şêweyê standard hebe şêweyê standard çi ye yanî meselen bû ji bî bêhtir tê gotin yanî ana bû di li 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 Sinendac dibê bû li Mihabadê bûye Li Hewlêrê bûye, li Silêmaniyê bû, li Qamişlo, li Efrînê, ne ere wela li Efrînê hinekî dibê bî, li Diyarbekir yanî piranî bêhtir bûye. Ji lewma Celadet Bedirxan di pirtûka xwe de digot, digot wela yê me em dibê bî wek zimanê bota lê bes kurd bêhtir dibê bû û bû araste nebîye yanî bû. Belkî wek rast çê nabe wela ez dibêjim. Lê bû ew bêhtir tê gotin bû yê bêhtir wek standard. Bi rastî mamoste mijar yanî her çendî dema me kêm e jî lê ez ê vê pirsê jî careke din bikim her çendî dem kêm e jî. Tiştekî din jî heye ew em bêjin ergatîva di zimanê kurdî de Te dît zimanê kurdî zimanekî nîv ergatîv e. Yanî ez dibîsim min hinek herêman ji bedêla bêbêjin te ez kuştim dibê te min kuşt. Êdî ev di hinek herêman tê gotin yanî te min kuşt her du jî her du lêker di em bibêjin her du jî her du kes jî di dema em bibêjin wek dibêjin mef'ûl dane yanî ne di dema kirdar de ne fail de ne yanî tu di vê derbarê de çi dibêjî eger tu bi kurtî bibêjî? Aha belê ev zanê zimanê kurdî jî yê cîne de hino hino qels dibe yanî hino hino xwar dibe yanî ew xwarî çima derdikeve ev wek bi îngilîzî dibe contact language heye yanî yanî çi di hingivê zimanekî dîtir çi dewma zimanî wî mesela ana di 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 kolanê de zarok bi hevdu tiştexilin bi kurmancî bes carna nîvê bi erebî tiştexilin dibê ez qatilîm ez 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 pêr qatilîm yanî yanî ev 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 na jî tesîra yanî bandora zimanên ê cîrana ye li zaroka dike li axêverên kurdî dike lê ev çênabe di zimanê nivîsînê de Divê serrast werê, divê tu bêjî meselen te ez girtim, te ez kuştim, te ez yanî nabê em bê te min ji ber ku te û min wexta ana jî got di mesela irregative de çi divê yek te ye ya jî divê bê ez. Gava te yanî wek divê kara bê yanî subject fail bê Êdî divê ji wir ku divê object mef'ûl bikê. Rast e. Tu rast dibêjî. Te dî ev ev wilo meselekî hinekî fireh e em nikarin. Gelek dûr û dirêj e. Te di axaftina xwe de te got te di axaftina xwe de te digot çênabêje em bêjin ev rast e û ev ne rast e. Ez dikarim bi tekezî bibêjim axaftinên te hemî rast in. Ez te gelek spas dikim ji bo beşdarbûna te di vê bernameyê de. Her çendî dema me kêm e em ê jin mijar gelekî berfireh e lê dema me kêm e. Spas zimanzanê Kurdê navdar Berzo Mehmûd tu ji Qamişloyê bi me re bûyî gelek spas ji bo dema te mamoste.